Karkerên demsalî ji bo debara xwe bikin, di şert û mercên herî giran da li ser erd û zeviyan dibin hewaya herî germ û herî sarda dixebitin. Piraniya karkerên demsalî ji bajarên Bakur berê xwe didin bajarên Tirkiyê. Yek ji wan bajaran jî Enqereya paytexta Tirkiyeyê ye. Li gundê Hidirşêx a temelliya sernavçeya Polatlyê di komekî konan da nêzî 100 malbat dimînin û piraniya wan ji Rihayê hatine. Li vê zeviya pîvazan jî ku karker ji saet 7 serê sibehê heta 5 êvarê rojane bi qasî 8 lireyê Tirkî dixebitin. 3 malbat bi hevra kar dikin. 2 malbat ji Kurdên ji Wêran şerê ne. Zarokên 10-15 salî ku divê li dibistanê bixwînin ji ber feqîrî û xizaniyê nîvê salê li ser erd û zeviyan derbas dikin. زور زحمت وی چیزی پر مرز ولاتی خود دور دکوه ذاتی پوز مرام دبی سزلامیش دبی مرد شویت مرد ولاتی خود گر ایجال ولاتی خلکی مرد بن امریه مرد کار خلکی دکه مرد ایش خلکی دکه یعنی بما زور زحمت و گرانجی تهین کی یعنی زور ویجی پر زور زحمتی و خواهی مجبورم تینم چار بکم ته 6 ماه تیل ورد مینن ام دیسا دهر ولاتی خو ام جرها اینه زاری من دو تنهی کارک ایشک تو نیتی دکه به شغل ام مجبور بر خود دبرام تین. لگل مالباتên Kurd, malbatên Arab ên Sûriyeyê jî karkeriya demsalî dikin. Ev jî malbata Mihemed Kesabê 5 salî ye ku ji bajarê Reqqayê ne û ev 9 salin li Tirkiye dimînin. مشان ما اروح اشحذ من برا شين مع ابوك. Ev 9 salin em li Tirkiyeyê ne. Ez bi malbata xwe re karkeriya zeviyan dikim. Em mecbûrin. Wekî den kar û bar nîne. Ez pir dixwazim zarokên xwe bidim xwandin. Em dixwazin li Sûriyê aştî çêbe û em vegerin welatê xwe. Zarokên Mihemed Kesabî, Reyhan û Abdulmecîd ên 11 û 14 salî ji me re behsa xewn û xeyalên xwe dikin. Reyhan ji bo dayika xwe ya nexweş dixwaze bibe doktor û dayika xwe baş bike. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك شايف بعيونك قصة أنا طالب منك هالفرصة دقات وقلبي عم حسها لك يمكن أنا عشقان دكتور أمك babam da öyle dedi. Ez pir dixwazim bibim doktor. Bavê min jî wisa dixwaze. Lewra diya min nexweş e û ez dixwazim vê baş bikim. Em ji neçarî vê karê dikin. Li vir navbera me û hewalan xweş e. Ailemin yani onlara katkıda olmak istiyorum. Ez dixwazim bibim mamosteyê werzîşî û alîkariya malbata xwe bikim. Ez pir ji xwandin û nivîsandinê hez dikim. Bi rastî ez pir bêriya welatê xwe dikim. Lê em mecbûrî li vê derînim. Karkerên Kurd hin caran li bajarên Tirkiyê rastî êrişên nijadperestiyê jî tên. Lê ew ji bo debara mala xwe bikin. Ji neçarî, ji serê demsala biharê heta dawiya payîzê di nav erd û zeviyan da rojê herî kêm 8-9 saet dixebitin û pê debara xwe dikin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.